Cîrano, hûn li ser seran û ser çavan re hatine. Sar çav neêşin. Mêvanên ezîz, demek şûnde wê mêvanekî min were, ew bi xwe dengbêj e û mêvanekî pir hêja ye. Ez ji we rica dikim bila hûn baş guh bidine wî. Temam? Temam. Eh temam. Bila were ser sira û ser çava Hecî. Mêvane te mêvanê me hemiya ye. Gelek memnûn. Ê wele. Eh. Kaderî vekî tu ji min siviktir î. Ez siviktir im. Ho. Ca wela bo Hecî bo merîfetî jî. Hema bila te derve kiriba. Ez hatim hatim. Rabin rabin. Aho! Wey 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 Ser wey wey. sera û ser çavara hatiye. Wey mêvanê ezîz tu li ku bûyî? Ser sala min bêriya te kiribû. Hacı Diyarbakır. Ez dibêm tu piçekî zayîf bûyî. Min jî etîket bike. Tu gelekî bi xêr hatî. Ser sera û ser çavê min ra. Seyda Tu dîsa ser sera û ser çavan re hatî. Dîsa ser çavê te neyşe, Xwedê ji te razî be, Xwedê îmana we Tu çend gav avêtibin, tu hin gava ser serê me hatî. Em dîtina te gelek kêfxweş bûn, gelek memnûn, gelek memnûn. Herê cîrano, ev mêvanê min ev deh sal in me hevdu nedîbû. Belê. E, di heremê de Dengbêjekî bi nav û deng e û zarokatiya me jî bi hev re derbas bû. Maşallah, maşallah. De kerem ke Seyda, dest bavêje peleguha xwe û kulamê xwe bêje. Ser sera û ser her du çavê min. Ser sera û ser her du çavê min. Lê Hecî Diyarbekir ewa ewqas in mîvan wekî din kes tune ye. Ê wê werin, bi rêzan e. Ê werin, werin. Ê de baş e, ez dest pê bikim. He, dest pê bike. Kerem ke, kerem ke. Ê de Di baş vê e. navberê de jî navê wî jî Kemalê Bîngolê ye. Wey tu gelek xêr a, ser çava hatî, ser serê me hatî. Gelek sax bin, gelek sax bin. Gelek memnûn, gelek memnûn. Îca berî ku ez dest bi dengbêjiyê bikim û bi kilama bêjim, lazim e ez çend gotina bêjim. Belê. Îca dengbêjî di çanda me kurda de cihekî gelek hêja û girîng digire. Dema ku dengbêjî tê gotin, dengbêjî ji xwe ji deng û ji bêj tê. Deng deng e, bêj jî bêj e. Yanî deng ew kes, ew mirov, ew camêrê ku wî dengî dibêje û distirê û şîrove dike. Belê. Îca dengbêjî ji Evdalê Zeynikê, ji Reso û ez ji te re bêjim Feyzoyê Rizo, Kawis Axa, Meyrem Xan, Şakiroyê Rehmetî dengbêj e, Şahê dengbêjan dibêjin, Husênê Farê. Husênê Farê, Eyşe Şan, Gelek dengbêj aha min bi van çavê xwe dîtine û li dîvanan da jî gudarî kirine. Maşallah Xwedê ji tarê xwe lê bike. Îca me dengê xwe nedikir û me li wan gudarî dikir. Belê te gelek Ahî Saet xweş. Ahî Can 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 can. Delal hay delal. Delal hay delal Delal hay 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 delal Waz nemînim kuro gede waz nemînim Ay mala min ê. Delal ay delal Dela Delal hay delalay delalay Çi bû? Delal Eyb nemînim. Ah. Dikare bû mamê xwe şûşeke avê bîne. Erê. Tu baş î? Na. Çima? Nayê nayê. Çi nayê? İlham nayê. Nakî. Keko me fehm nekir. Te got çi bû? Mixabin îlham nayê, îlham. Ya. Îlham li ku ye? Ka bêje em her wî bînin. Kuro ereba kesî tune. Belê wela wê hey, ereba birazayê miya li ber dere. Ema niha jê erebê jî ema em telefonekê bêjin ku elo ama tu giroy dêra. Îlham nayê, nayê. Îlham bi erebê nikare were. Çima? Wa erebe li vir e. Ka bêje em herin wî bînin. Keko ez te re dibêjim Îlham bi erebê nikare were. Ev 50 sal e ez li vî bajarî dijîm. Her qulikê zanim. Ka dijim re bêje ev Îlham ketiye qîjan qulikê. Ez serim wî derxim û bînim. Ê merdê min ma ev Îlhame ji xwe çendî gir e, çend kîlo ye erebe neşê dibînî te veyê derê. Ma eve Rûstemê zalim e, Filîtê Quto ya, Bişarê Çeto ya Xwedê ji te razî ya. Ka dest bira tu hûrik hûrik dest bi stranê xwe bike wê heta Îlham were. Heyran hûn çima fêm nakin? Îlham bi vê kêliyê nikare were nayê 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 Îlham nayê. Heyran heyran cê bigerin belkî Îlham kesekî qîmet e nikare were belkî camêr bê Îlham nikare bêje wî bela xwe jê veke. Dibe dibe. Heyran Îlham ne tiştekî wisa ye. Îlham ne însan e. Îlham ne mirov e. Îlham tiştekî ruhî ye. Îlham tiştekî ji dil e. Îlham tiştekî wisa ye ku nayê xuyakirin, ne diyar e. Ji ku de tê, kengê tê meriv nabîne, nizane. Ka ji min re avekê bînin. Ka wê we çire vêxînin. Ez ê bînim ser çavê xwe ez ê bînim ji te re. Ey rehmet bê bavê te. Ma te çima serî de negot îlham? Tiştekî wisa ye, ma mala min ê, mala min ê, demek îlham ew e ha? Hay hay. Xeyalet e. Îlham atmosfer e. Ka ka xaliyek Xorasanî vira rêxîne. Ser çavê, ser çavê. Ey mal xirab na. Bila ma te serî da gotiba ma. Me jî got ka ev îlhame ins e, cins e, benî adem e, çi ye? Di serê de negote me ew îlham hundirê min de ye dernakeve. Ha. Te ewil nego. Xwedê ji te razî be. Aha tamam.